راچێتە کەیف خۆشیە خەپیرێ پێلیستۆکێکە گەلێک ڕەنگ خویا دکە لێ دبەک و دشووناوێدا ئەمێ کارە بن تشتێکی دم ببینە شێرینێمە ئەس دخوازم بە فیزیکا خۆی بلیزم لەv خەرابە لەورە تشتێک هات تشێ من کایو ئە چییە؟ ئەو کارتۆلە و باوەرم ئەمێ کارە بم بڤێ کارتۆلێ قاسی و تژی پێلیستۆکێ خۆ کێف دگری کێف بگرم ئاخافتنا بتەرە خۆشە ئەمی هەف ببینن ئەنها تشتێک و دەوێ منێ بکرە هەبوو گەلۆ چ بوو؟ ئەلبەت دەوێ ئەز هەرم دکانێ گالی وی چەندێ کایو bi temamî ji bîr giribû. Kayû jî wisa. Lewra niha gelek kêf dikir. Min yekê din jî dît. Ez dikarim kartolê bigirim ji kerema xwe re. Ez dixwazim çekim. Ez ê kartolê jêkim tu here kaxit bîne. Lê binir, şopa lingekî ye. Tiştê ku em ê bi van perçeyan kartolan çê bikin jî ew in. Em ê şopan çê bikin. Ev dare. Rast e. Yê te çi ye? Ev heke. Merhaba. Ma kêfa we li cî ye? Erê, ma te hek jî standin vaya nemane. Ka em binêrin? Nan, şîr, ma tiştek din heye? Na, hêk tu nene. Hek li vire kalo. Lê binêr, bi rastî jî biseye. Ez bawerim dîsa vegerim dikanî û hîkan bistînî wê baş bibe. Ez jî dikarim werim. Ji bo em ji bîr nekin ez ê wêneyê wê bikirim. Fikrekî baş e. Kalo lê binir. Li ser qutiyê dînazorek heye. Bi te di hundirê wê de yekî rastîn heye? Na. Ev bi tenê taştê ye. Bawerim mafdarî. Ka em binêrin? Em ji bo çi bikirin hatibûn vê derê? Hek. Erê rast e. Baş e, dikarî hêkan bibînî? Ji vê alî ve. Hey, li bendê me be kayû. Lê binir kalo kartol. Bawerim hevcederiya me bi wan tune. Ma ev ê kalo. Ez her tim ji wan distînim. Divê hêkan bi baldarî bigirî kayû. Çima? Lewra hêk pir zû dişkên kayû. Wisa ye. Heman wisa. Pîrê lê binir. Min hêkan heta malê anî û min yekî jî neşkand. Kayû hîn bû ku hêk zû dişkên pîra û wî. min cî wan nîşaneka lê xwe da. Wêneyê kayû gelek bikêrî me hat. Ez şorbaya sebzeyan çê dikim. Him jî ne şorbeyekî ji rêsê. Li dinyê şorbeya sebzeyan ya herî xweşik. Li vana hemiyan binêre. Ev dişibin du cihava ne wisa? Ev jî wek boze. Simbelek. Wey lê binir. Ji bo texim şorbaya xwe min poz deyim bikira. Bavo. Di çoyîne de te pêlîstokên min birin. لێ من چەندتێ te dokalê te Erê kayû. Bawerim min ji bîr kir çentê te nedate. Xemgînim. Lê xeman naxwe. Pêlîstokên te her tim li vir bûn. Lê me dîsa jî kêf kir kayû. Bavo, ez ji kalê xwe çûn danû standinê. یانی we kêf kir ne wisa Bavo, lê binir. Bigire kayû. Tê pîlîstoka xwe nîşanê min bidî? Na, ez dixwazim herîm malê û wêneyê xwe nîşanedeya xwe bidim. kartol Min ji bo wêne kartol bikaranîn. Min ev ji baxçe derxist, paşê pîra min ew kirdi cî û me ev ji bo wêneyên rind bikaranîn.
û bi vî awayî Kayu fêm kir ku gava pêlîstokên wî tune bin dikare bi tiştên cuda sebra xwe bîne.